Gelek tê gotin ser mewaqi'ê Facebook û tewasul îctîmaî ino her zarok pê dikevin wek mezin e an na. Ez dixwazim bêjim kurtayî teban zarok jî pê dikevin wek eyî fîa umrî yanî wek mezin e ew jî pê dikevin. Lê pêketina zaroka tesîra wê vê nexweşiyê li ser zaroka gelekî kêmtir e ji ê mezin. Xaseten yê emrê we piçekî mezin wê yê weke tên erebî tê gotin kîbar bil sin ew bil umr. Fe zarok jî pê dikevin lê nexweşî li cem wana sivik e û derbas dibe, mumkin e zarok pê nehesê û mumkin e weke înfluenzeke adî derbas bibe bê ey muşkile çêbê. Çima nê li cem zaroka bi vî rengî ev nexweşî derbas dibe lê wextê li cem kesnê mezin bê gelekî muşkile ye û dikevine heta di nexweşxana de û mumkin e daxilê înayê ICU jî bibin. Ji ber gelek sedemê wê hene li cem zaroka tesîra wê kêm e, ez ê kurt bikime bikime çar pênc sedem. Sedema yekê çiku menaeta zaroka menaeta wa munaa mulaim e. Ez nabêjim xurt e, xurt e xurt e bi rengekî nisbî. Bes mulaim e ji vê nexweşiyê re. Ji ber ku ew menaeta gelekî xurt bê wek yê mezin a meselen menaeta wa temam e û xurt e jî. Ew menaet û xwe jî wextê gelkî xurt bê, vayros wextê dikevê di laş de teban weke şerekî çêdibê, dîfaat hene, bergêrî heye di dimrê laş de, ew antîbadî, addad çêdibin, ew addad û ewê çêdibin ew jî hicûmî pişê dikin, rîe dikin we bi talî hinekî rîe xira dikin û tesîrê lê dikin. Lê wextê ew redfi'l ku redfi'la menaî gelekî yanî zêdeyî lazim bê, Wek cem mezin a çêdibê. Lê li cem zaroka ew menaeta we mewcûd e û xurt e bi rengekî nizbî bes mulaim e ew redfi'la wê na bi rengekî hinekî munasib dibê we bi talî tesîr li pişê we nake û ti nexweşî we lê zêde ya zor wana xuya nake. Ev yek. Ya di duwê zarok hatiye naskirin û xuya ye jî pitirê nexweşiyê veyrosata û yek ji wana ev veyrosa korona jî. Te ev nexweşiya henê li cem zaroka adeten tesîra wê na kêm e weke me gotî û nexweşiya wê jî sivik e. Wek niha min gotî sebeba wê na ino sivik derbas dibê. Lê ji ber çê sivik derbas dibê niha me got sebeba wê na bêhtir girêdayî ye bi menaetê ve yek. Wekû mîsalekî jî ez ê bînim ji bo werê gelkî xuya bibê wek mihkutok. Yanî cuderîl ma. Cuderîl ma wextê mezin pê dikevin gelekî zor e li cem wan e û gelekî te'eb in û mumkin e daxilî meşvê jî bibin. Netîca nexweşiya zor e cema çêdibê lê cem zaroka çêdibê û derbas dibê bi rengekî li malê tên mualece kirin bê eyî muşkil e. Ev jî haleteke li cem zaroka muxtelif e ji cem mezin a. Xala sisê ew nuqta sisê çi ye? Ino zarok ew nexweşiyê dûvdirêj yê muzmin cem zaroka adeten pitirê wana nînin. Yek û ya di duê li cem wana ew dermanê zêde jî naxwin çiku nexweşiyê berdewam yê muzmin cem wan nînin û dermanê zêde jî naxwin fe bi talî menaeta wan dimînê baş û mulaim û vê nexweşiyê derbas dikin bi sivikahî. Nuqta çara ev veyrosa henê Dîrasatin hene dibêjin, taban gelek dîrasat hene bes dîrasek ji wana dibêje û îlahedên me mewsûq e. Bê li cem zaroka taban ev veyrosanê wextê dikevê di laş de û digihê pişê kesa, pişê nexweş, wê dirkê de weko resepter hene, musteqbîlat hene. Ew veyros bi wan musteqbîlata re diçê digihê wana ya îtîsaq dibe, kontak dike û dikevê di xelaya de û nexweşiyê li cem kesa çêdikê yê nexweş çêdikê. Fe dibêjin ev resepter, ev musteqbîlantê cem zaroka ev dîrase dibêjê ino cem wana ya ima nînin yan ku hebê jî newek brotîne muxtelif e ji brotînê resepter yê musteqbîlatê mezin a de. Fe veyros pê ve nayê girtin û bi talî nexweşiyê cem zaroka çênakê. Taban nuqta çarê jî cem zaroka ku ev nexweşî derbas dibe bi sivkayî ino înayet Ino ehl jî gelekî înayetê adeten didin zarokê xwe nahên derkevin ebeden, yek jê û mesela şûştinê ye û mutehîrata ye û distê xwe nedin çavê xwe û devê xwe û kepiyê xwe. Fe ev înaya ehl jî bi zaroka ew jî amilekî baş e ku zarok gelekî pê nakevin û bi talî pêketina wan a û tesîra wê li cem zaroka gelekî sivik e. Teban înayet ji xeyrî wê jî mesela xwarinê wa jî ehl îhtîmamê pê dikin. Xwarina zaroka baş didine wan e ji bo menaeta wa baş bê mulaim bê û vê nexweşiyê derbas bikin. Bi rastî bi kurtayî ser wed'ê zaroka jî ev e, zarok pê dikevin dîsa ez dixwazim tekîd bikim wek hemî emara lê li cem wana sivik derbas dibê lê xutûreta li cem zaroka çi ye ino dibine wekû hamil ji veyrosê re we bi talî erê tesîrê zarokê nake gelekî illa hinek zarokê ku menaeta we daîf be yan nexweşîn tiştin dubare hebin û ew kêm in. Bes muşkile ew zarok dibê hamil mumkin e wê veyrosê bela bike yê dora xwe teva. Yanî yê di malê de bê çu kesê têne cem wan e û ev jî nuqteka gelekî xeter e. Fe veyros gelekî ne baş e û divê me gelekî hajê hebê ji bo ev mihna henê ev nexweşiya ne baş derbas bibê.